Maqedonyayê rê li pêş koçberan bi temamî girt di sînorê xwe bi Yunanistanê re. Li gor biryarên tund yên Yekîtiya Ewropa derbarê penaberiyê derxistin ji bo rawestandina krîza penaberan. Herwiha Slovînyayê jî derbasbûna penaberan di sînorê xwe de qedexe kir bi yekcarî û herwiha Kroatya û Sirbya ragihandin ku wê heman biryaran wergirin. 13,000 koçber ku bêhtiriya wan jin û zarok in hîn li kampa Îdomînî ya ku tenê ji 1500 kesî re li Makedonyayê li ser sînorê Sirbiyayê hatiye amadekirin ji berî çend rojan asê mane û rewşa wan gelek nebaş e ku koçber neçar bûne li daristanan di nav konên netendurist de di pileke germê de nizm û di nav heriyê de mane. Di vê derbarê de rawêjkara Almanyayê Angela Merkel ragihand ku girtina riya Balkanê li pêş penaberan pirsgirêkê çareser nake û tekez kir ku ev rewş berdewam nabe û serbar kir ku eger negihên rêkeftinekê bi Tirkiyê re Yunanistan nikare barê koçberan hilgire demek dirêjtir. Ji aliyê xwe de Netewên Yekgirtî dilgiraniya xwe derbarê aliyên yasayî ji rêkeftina ku Tirkiyê daxwaz kirî derbirand û got ku ew rêkeftin yasayên navdewletî bin pê dike ku Tirkiyê daxwaz kiribû beramber her koçberekî ku bê vegerandin ji bo Tirkiyê penaberekî Sûrî li cihê wî were wergirtin û Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan ragihand ku vegerandina biyaniyan li hev nake li gel yasayên Ewropayê. Ji aliyê xwe de Rêxistina Lêborîna Navdewletî plana Oxlo weke baceke kujer di mafê penaberiyê de pesind da. Tê zanîn ku Tirkiye red kir ku penaberên li giravên Yunanistanê vegerîne, tevî reşnivîsa rêkeftina vegera koçberan ku Wezîrê Tirkiye yê taybet bi karûbarên Ewropayê li Tirkiyê Volkan Borkîz gotibû ku pêşniyara ku Tirkiye pêşkêş kirî koçberên li Yunanistanê li xwe nagire.